boy, he always knew a sailor he would be, so he studied the law of the sea. Captain of his crew, a brave, ambitious man, determined to explore, he discovered a new land. The sun and sky and his heart would be his guide, a man of valor and pride. The king and queen, their blessings he obtained to carry the flag of Spain. Through tempest and rain, a strong, courageous man, determined to explore, he discovered a new land. With sails raised high, he searched the great unknown. His quest for adventure, dispelling any fear. A sure, courageous man, Columbus it was he, who sailed to new horizons across the great blue sea. Genoa! Baş e, bidomîne. Ez bawerim ku ji bo hûn vegerin deryayê tebatî nayê we. Na ew qasî ji Christopher. Gawa keştî vegerin bendera xwe ya serekê, ew ê miretebat bexna xwe berde. Piştî vê seferê davî pêdiviya me jî bi vê ye. Hûn çûn ku? We çi dîtin? Me babirkên xwe ber bi texmeke girav ku jê re dibêjin Giravên Kanaryayê vekir. Christopher. Ev gelekî dûr bûye. Baş e tiştekî çawa bû? Me dît ku çiyayekî agirîn teqiya. Me daristan û şilav dîtin. Rast e ew çivîk. Ew çivîkên herî xweşik bûn. Ji Giravên Kanaryayê wêdetir çi heye? Tewş nepeyve. Giravên Kanaryayê cihê herî dûr e ku heta niha mirov çûne. Wê dera jî têra xwe dûr e. Bawer bike. Ma çima mirov jê wêdetir neçe? Ji deryayê wêdetir jî heye ne wisa? Çima hûn nadomînin naçin? Tu wateya vê ya namîne. Li vira ji deryayê bêtir tiştek tune ye. Tu çi qasî dûr jî herî, okyanûs bêdawî ye. Na, gerek li cihekî bi dawî bibe. Em hemû zanin dinya girover e. Yanî tu herî tê bejayiyê bibînî. Divê mirov çi qasî bi dûr vê here? Wextê tu bigihîjî wira gihaştibû ku derê? Ez ê rojekî bersîva van pirsan bibînim. Babirkan daxin. Hêdî, hêdî. Bikişînin, bikişînin. Wî hela li viya binêrin, ma ev ne Christopherê ciwan e? Ev newaze ye. Ez heta sibê ne li benda te bûm. Tu vê carê hatî te çi anî? Me dûr anî, bi sedan dûr û bi hevrişîm û biharat li bazarên girava Sakizê tiştên bi qasî ku nayê xeyalên te gelek tişt hene. Ev biharat bi rastî jî newaze ne. Ev ji Asyayê ne, ne wisa? Erê ev rast e ewlad, ji Hindistanê û Çînê. Jê re dibêjin ku deriyê bi hêla girava Sakizê ve vedibe. Ma hûn çima diçin Sakizê? Heger tiştên dixwazî li rojhilatê ne, tu çima naçî wê derê? Rast e rast, ev fikra ji ku hat hişê te. Ya ewil vira gelekî dûr e. Ji bo ku tu herî wira divê tu çol û çiyan derbas bikî. Û gor ku min bihîstiye ji destûrê nadin ku yê xerîb di wira re derbas bibin. Lê tu keştîvan î. Tu dikarî bi keştî herî. Tu yê heta wê derê babirkên xwe min vekî û bi vî awayî kes nikare te bisekinîne. Lê tu kesek rê nizane. Wê çaxê divê yek rê bibîne. Bi te wê bibînin. Christopher, ma bi rastî tu dixwazî bibî keştîvan? Him jî çawa? Dibe ku li guwerteyekê din jî bi kêrî me bê. Heger ku tu xwe amade hîs dikî? Ez amade me. Lê Christopher? Tu xeber nede Bartolomoyî. Ma tu dikarî destûrê ji malbata xwe bistînî? Dikarim bistînim, meraq neke. Baş e wê çaxê. Heger tu karibî destûrê ji malbata xwe bistînî tu dikarî werî. Du roj şûnde em ê bi kêş û vekêşê re babirkên xwe vekin. Ê derya li benda min be! Veya ji bîr bike. Lê ez dixwazim bim deryavan. Him di dawiyê de jî Cenova bajarekî benderê ye. Di dinyayê de hin kaptan û dimanvanê herî baş li wê derê hatine dinyayê. Deryavan dibin xurûra Cenovayê. Em ne malbatek deryavan in. Ti pêwîstiya wî tune ye. Kaptan Giovanni teklîfa ku ez di keştiya wî de bim miretebat kir. Ji bo rêwîtiya min ne hewce ye ku tu pereyan bidî. Gelek deryavanên di emrê min de hene. Columbus, navekî ku xurûrê dide mirov. Tu yê li Cenovayê hînî cûmkeriyê herî baş bibî. Qet nabe. Tu çi dibêjî? Tu ê erebeyê wisa bar nekî. Dû re gava tu ji palê ve hilkişî tu ê vana bifikirî. bikim. Ez zanim ku mirov çawa çêdike. Min tenê ji bîr kiriye. Bigire. Tu zanî, diya te dibêje ku tu eyn dişibî min. Em wek du felqeyê sêvekî bûne. Ya ku gava ez nexweş bûm, ez ji nav nivînan rakirim ew bû. Bi rastî? Heger carekê ez têxim serê xwe tu kes heta malbata min jî nikare min bisekinîne. Ez bi qasî bizinekê Tamam birikim. bavo. Nexwe ez dikarim herim. Spas bavo, spas bavo. Ow! Xwedayê min ê mezin, gava ku ez di deryayê de li dûr bim, li diya min, bavê min û li Bartelemoyê miqate be. Amîn. Ez ê duayên xwe ji bîr nekim. Ji bo min dua bike. Ba li me rabû. Hadê, tem din. Haydê, tem din. Tem din. Nexwe ma taliyê. Li benda min bin. Ax! Bisekinin! Li benda min bisekinin! Hadê Christopher, bilezîne! Li benda min bin kaptan Giovanni. Heger tu yê bi me re werî divê tu xwe bavêjî û heta vira avjeniyê bikî. Ax! Banekî bavêjin jê re. Wek masiyan avjeniyê dike. Wek meymûna hel dikişe. Hadê were Christopher, tu bi xêr hatî keştiyê. De baş e, hadê were. Spas Giovanni. Te pîroz dikim Christopher. Oğur be Christopher. Oğur be. Oğur be Christopher. Ava ye Christopher, ez dixwazim tu vêya bigirî. Lê ev kêriya te ye. Ez nikarim kêra te ya şexsî qebûl bikim. Tu deryavanek î, deryavanekî baş. Û pêdiviya deryavanekî bi kêrê heye. Gava ez ciwan bûn ev dabûn min. Û a niha ez jî didim te. Divê bîranînê wê bi te re hebin hi? Erê. Xwedê! Heta ku emrê min hebe ez ê vêya veşêrim. Bigire hadê. Ba babirgan dadigire û em jî deryayê de rê bigirin. Luigi, divê wextê wê hatibe. Tu di wextê xwe de hatî lawê min, ji bo ku lezgîniya me bipîvim hewcedariya min bi alîkariya te ye. Vî çûyî bigire û di provayê re bivirvirîne. Tu amade yî Christopher? Min cihê xwe girt Luigi. De baş e, bivirvirîne. A niha! Ji keştiyê derbas bû. Lezgîniya me çawa ye? Keştî bi qasî ku min texmîn dikir zû naçe. Him, ev qisawetê dide mirov. Tengava Messina xuya kir. Karekî baş bû zarokno. Em bi ser ketin. Riya me heta ku çav divîne vekiriye. Giovanni, ez dikarim viya bikim. Ez xwe baş hîs dikim. Tu têra xwe raketî. Tu bi qasî min demek dirêj di deryayê de bimînî, tu yê bikaribî li ser lingan jî rakevî. Wek ku hesp dikin. Yekî ewreng e, ne wisa? Te pir rast got lawê min. Bi saya xebata wî ya xurt û hinyeta wî ya baş, em hê jî di rêgeha xwe de diçin. Wextê girtina dûmenê hat. Ez tavilê têm. Tu lê binêr, ez pir bi şans im. Bêjahî xuya bû, bêjahî xuya bû. Erê, erê, ez li pêş bêjahiyê dibînim. Girava Saqizê. Giovanni, biya te wê çiqasê bidûme? Îşev yan jî sibê zû. Wê çaxê em qediyan, em ê tu carî nikaribin di wextê xwe de bigihîjin wir. Ma heme ew qasî hêdî ne? Kargoyên bavêjin behrê? Keştî zêde noqî avê dibe kaptan. Ji bo ku em bagarê birevin em nikarin baş zû herin. Divê em kargoyên xwe ji sisiyan yekî biavêjin deryayê yan jî divê em têkevin bendera herî nêzî. Tu dîn bûye. Te hêj avitiye de. Ma tu dizanî bê ew kişnîş çiqasî bi qîmet in. Derkeve her ser karê xwe. Koviyê herim. Min berde zilamê xê. Eger tu qebûl bikî ku em kargoyan biavêjin deryayê ez ê te berdim. Bi qasî min ev ji bo heyata te jî xetere ye. Tavlê kaptan berde yan na ez ê te tevkîf bikim. Tu yê min tewqîf bikî. Wî li emberê kilît bikin. Hey, hûn çi dikin? Hey, bisekinin deqakî! Giovanni ne yekî ji rêzê ye. Ew kaptanê vê keştiyê duyemîn e. Ma Giovanni heta niha derheqê deryayê de qet şaşî kir? Ma ne deryavanê wî bû sedem ku em di wextê xwe de bigihîjin Saqizê? Rêgehê rast bigirin. Baş e ez benê. Christopher, vêya ku te kir dînîtî bû. Tiştê ku di aqilê te re dibihurî çi bû? Heger ku tu li hemberî kaptan rabî tu yê li nav deryayê ji xwe re tu karî nebînî. Tiştê ku ez jê bawer bûm min parast. Bi rastî te wilo kir. Tu dizanî bi çi rast e û tu xwedî wê cesaretê yî ku tu fikra xwe jî dibêjî. Ev taybetiyên deryavanekî zîrek e. Zanîna bi çi rast e û kirina wê. Tu yê bibî zilamekî mezin. Lê tu nikarî hev bi ajoyên xwe babirkan vebikî. Ya herî girîng naskirina deryayê ye. Naskirina deryayê? Erê, wekî din divê tu xwe jî nas bikî. Xwe jî? He he, divê tu hêlên xwe yên qels û xurt zanibî. Divê tu karibî ferqa di navbera rûmet û pozbilindiyê de zanibî, ferqa di navbera çavbirçitî û azveriyê de. Bihêle bila derya xwe ji te re veke, li ba miqate be. Heger ku mirov li ba guhdar bike, gelek tiştên ku jê re bibêje heye. Binêrbe derya çawa reng diguhere. Hîn bibe wê wek pirtûkekî bixwîne. Wek dawî tu ti carî ji bîr neke ku kesên li ser in ew ê heta heta nemînin li deryayê bimîne. Abirka serekê daxin! Giovanni! Vana asê bûne. Xwedê, Christopher xelatê bibire. Heke ez xelatê bibirim tu wê gavê tu yê. Ma tu li hemberê fermana min derdikevî. Tavilê xelatê bibire. Ez natirsim ku bi qedera xwe re rû bi rû bimînim. Giovanni! Giovanni! Bisekine lawê min, bisekine neke. Giovanni! Senyor Jacabo, ji kerema xwe re, min wek qaptanê duyemîn bigirin kar. Ez jî dixwazim te bigirim Kolombos, lê ew ê keştiyê min herin Portekîzê. Ev tê wateya ku ew ê derkevin Okyanûsê. Bersiv Ez di naye. keştiyên Cenovayê bazirganiyê de ji deh salan zêdetir e dixebitim. Min hemû quncikên Derya Spî dîtin. Ji Valenciayê heta tengavên Peravê ya Çanaqaleyê, seyahatên xwe yê dawî de ez wek serbazê guwertê xebitîm. Îdê ji karê qaptaniyê duyemî re amade me. Hê jî bersiva min naye. Navê te çi ye? Kolombos ez benî. Navê min Christopher Columbus e. Min vî xortê eciband Sinyor Ê kaptan, Jacabo. ew berî niha qet derneketiye rêya Atlantîkê. Hûn ê bibînin ku ez ê bibim qaptanê duyemîn yê herî baş. Ez sûnd dixwim. Hevesa te kêfan pir jê re hat. Peywira qaptanê duyemîn gelekî te'de ye bi taybetî jî dibe ku ev oqyanûsê de bibe karekî bi zehmet. Û ez jî ji bo vê amade me qaptan. Di temamê temenê xwe de ez li benda vê bûm. Ez ê we hêvîşikestî nekim, ez soz didim we. Him. Îro em ji Marsîlya derbas bûn ez benî. Sibehê em ê têkevin rêya başûr. Heta vê gavê Kolombos tiştê ku ez ji te li bendê bûm, te vala dernexist. Tu qeptanekî duyemîn yê hunerwer û bi xîret î. Sipas dikim ez benê. Gava ku em tengava Cebelî Tariq derbas bikin ew ê oqyanûs derkeve pêşberî me. Ez bi vêya zanim ez benê û ez bawer dikim ji vê re amade bim. Aferim ji te re. Her ku pêşketin berdewam bikin, Benî Adem ew ê bêtir bi cesaret derkevin deryayên dûrî bêjêhayî. Christopher? Fermo Sandro, bi alîkariya texteyê keştiyê sêrê ez hesabê min çiqas rê hatine dikim. Bi qeydkirina berekên pusulayê ez dizanim bê em li ku derê ne. Wextê ku em zanibin em li ku ne bi girtina qeydên cihê ku em lê ne, em texmîn dikin ku em ê kengî bigihîjin hedefên xwe. Tu karekî newaze derdixî Kolombos. Spas dikim ez benê. Û çawa te wextê vala dît, ez dixwazim ku tu di nexşeyê de rageha me diyar bikî. Bi dilxweşî ez benê. Christopher, em di Cebelî Tariq re derbas dibin. Di dawê de em ser ketin. Avaya ezmûna te dostê min, tu difikirî ku bikaribî me di tengavê re derbas bikî? Helbet ez benê. Haydê! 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 Di dawî de em derketin oqyanûsê. Em bi ser ketin. Ev tiştekî ecêb e. Zarok nodeke li vê binêrin. Talê em gihiştin okyanosê. Ev rojek nuwaze ye. Rojek dirêj be Christopher. Çima tu hebekî bêhna xwe nadî? Ez nikarim bêhna xwe bidim. Ma tu nabînî Lorenzo? Xeyalim lê rastî geriyan. Di dawiyê de ez li okyanosê babrîkan vedikim. Ez Christopher Columbus, gihaştim Atlantîka mezin. Bila ezîz me biparêzin. Ez dibim belkî qaptanê duyê min aqlê xwe wenda kir. Di hêla lengergehê keştiyê ne kaptan. Vana gelekî mezin in, xuya ye ew ê keştiyên Fransiz bin. Ev pirseke pir xweş e. Heta em karibin em ê dûr re herin Kolombus fermanê bide. Kaptan, li pêşiya me keştiyên wekî din hene, rasterast bi ser me de tên. Ev çi ye îcar? Li hêla direvşê jî keştî hene, rêgehê biguherin. Dora me hat girtin, nîv mil li dûrê me ne û pir zû tên. Weke ku ez ditirsiyam ev qorsan in. Her kes herin cihê xwe. Her kes ji bo şer amade be. Ev ê nêçîrek pir bi hêsan be. Biteqînin! Me li wan xist. Kaptan! Kaptan! Babirken serekî diqete. Bê ku em lezgîniya xwe winda bikin, divê em tavilê ji vir herin. Di dîmena dîtinê de zarok no. Berdinê! Dîsa vegirin! Hin karê me neqediye. Keştiyeke qorsanan e ez benî. Çi? Me cebirxaneyeke xwe winda kir. Oh! Meraq nekin ez benî. Em dikarin bi şûrê xwe jî şer bikin bi wan re. Topê amade bikin. Anha berdinê! Divê ez dev jê bernedim. Ji bo xatirê Sandro û qeptan, ez deyndarê wan im ku ez dîsa derketim rêwîtiya okyanosê. Lê divê tu xwe sûcdar nekî. Ji bo ku tu karibî rê li ber êrişa korsanan bigirî tişt ji destê te nedihat. Teqdîra Xwedê bû ku te hetanê peravê sobanî kir û te cihekî wek gundê Lagos ji xwe re sitar dît. Em Portekîzî neteweyekî deryavan in. Em tu carê xwe ji mêvanperwerê qezazedeyekî deryavan venakişînin. Xwedê tu stran Christopher, divê tu minetdar bî. Nexşe? Aha, tiştê ku te dît kêfa te jê re hat? Ev nuwaze ye. Ez ne ferqê de bûm ku ewqas nexşeya peravên Afrîqayê Rojava hatiye derxistin. Ev karê kaşîfên Portekîzî ne. Erê lê, û ez jî yek ji wan kaşîfan im xorto. Li tu hev xortekî ku beriya memleketê xwe yê Cenovayê dikî, çi jî te re jî Afrîka ye. Ez ê te pê çîrokê seyahatên xwe deryayên dûrê bejahiyê aciz nakim. Ez ê kengê vegerim Portê ya ku ez timî lê difikirim. Dibe ji nû wê vegeriya deryayê ku ez van xeyal dikim. Babîk vekirina min ya derên nayên zanîn e. Van rojana Sagres li gorî a niha derek betir û bêtevger bû. Gelek caran dibe ku li barega bajêr komek keştî dihatin çêkirin û her hefte didît ku lêkolîna cihê okyanîsê yên nayên zanîn sefer dihatin kirîn. Di bin ala Qiran Henrî de Atlantîk qada lîstika me bû. Ew hevalê me bû, mala me bû, jiyana me bû. Portekîz berê li girava Madîra hat avakirin. Giravek din jî hîn hêla rojava Azorlar bû. Piştî ku li pêravên van giravan benderên bê evlê hatin çêkirin, keştiyên me rêya xwe berdewam kirin. Pereva parzemîna Afrîkayê ber vî başûr şopandin. Baş e, ew rêgeha qet hat dîtin? Hû hû, min dizanibû ku vê bidîtin. Ê kê vê bibîne yê bikeve serkeftinê. Zanîna me ew e ku dibe okyanûs xetere be. Erê, dibe ku xetere be. Lê kaptanekî zîrek zane ev ê xetereyê bi çawa berteraf bike û du her şertî de wê jî keştiya xwe re xeberiyê bike. Ax, xazî ê jî nû va civan bûma, min babîrkên xin li Atlantîkê vekira. Gava niha ez xortek bûm, ez hatibûm vira, ez li du macereyan direviyam. Him, ez fêm dikim, ji ber ku hûn dixwazin tevlîgera keşfê Atlantîkê bibin. Him, him. Ji bo gihîştina serê dinyayê yê ku tê zanîn û ji bo derbasbûna hêla din. Ez jî heman xeyalê perve dikim û ez ê vêya jî li bi dest bixim. Ew ê ku dixwaze derbas be kî ye? Diçin ku derê? A, navê min Christopher Columbus e. Ez ji Cenovayê têm. Ez dixwazim tevlî Akademiya Deryavaniyê bibim. Kaxiza te ya destûrê li ku ye? Çi ya min? Wek hinek ji min re bibêjin kaxida te destûrnamê tune, tê wateya ku tu li vira nayê xwestin. Ma ez digerim li derdorê jî binêrim. Xemgîn im, xerîb nikarin têkevin vira. Ez çawa dikarim alîkariya wî bikim? Ha? Ha? Bartolomî! Christopher! Bartolomî! Te ji min re got nexşevanê Bartolemî? Baş e. Deryayê her dem bala min kişandiye. Eynî wek te Christopher. Lê ez ne deryavan im. Ez te fêm dikim. Li vê dera wek nexşevan beyî tu, herê deryayê jî, tu dikarê derheqê deryayê de bibê xwedîzanîn. Rast e Christopher. Û li gorî êdî şirîkeke min wek te ku alîkariya min bike heye. Ez ê zûtir hîn bibim ne wisa? Him. Christopher! Ez li her derê li te digerim. Agahiyên min yên nuwaze hene. Agahiyên nuwaze Bartolomî? Erê, ji Akademiya Deryavaniyê komîsyonek hat. Ma tu ji dil dibêjî? Erê, di derheqê nexşewaniya te ya nuwaze de agahî stendine û ji te dixwazin ku tu nexşekî ku peravên Efrîka rê dide çêbikî. Ew kaxizek destûrê ye. Di dawiyê de ez ê bikaribim tevlî Akademiya Deryavaniyê bibim. Ez hîna jî bawer nakim. Çi şans e lê! Christopher, ma ew bi tenê şansek bû yan yekê alîkariyê te kir? Di dawiyê de diviyabû yekê wê destûrnameyê îmza bikira lê kî? Keşeyê Fernand Martinez. Tu mafdar î, ne şans bûye. Ev qencekî Keşe Martinez bûye. Ji bo ez okyanûsê baş hîn bibim, divê ez baş bixebitim. Lê ji bo ku ez li Atlantîkê cihê kes neçûbe kifş bikim, roja ku ez babirkê vekim wê ew ê jî were. Wê bê! Tu jî Akademiya Deryavaniyê vediqetî. Ez nêrêm ku te fikra xwe guhertiye. Ya re zêde nayê hesab. Na, ne hewceyê ku tu daxuyanî bikî. Birêz Rossi, hûn dikarin ji min re karekî bibînin? Helbet, helbet. Di hefteya pêş de wê here Îtalyayê. Na, ez dixwazim babirkê Atlantîkê vebikim. Çawa yanî? Gelek deryavan Derya Spî tercîh dikin. Erê, lê ez dixwazim hunerê deryavaniya okyanûsê hîn bibim. Ez fêm dikim, azweriya te teqdîr dikim. Lê ez nikarim te li Antantîkê bikim qaptan. Bi tenê ez dikarim te bikim qaptanê duyemîn. Tu kar qebûl dikî? Oh, erê ez dikim, bi minetdarî. Ma we tiştekî geriya? Oh. Merheba. Roj baş. Ez li pirtûkekî derheqê giravên Merîdiyeyê digeriyam. Ez dibim qey hûn qala li Corte Santiyo jiyanê dikin, rast e? Erê, ew e. Ez dikarim ji we re bêjim li ku ye? Tam li vir e. Sipas. Hûn bawer in karê bi vê qediyaye? Erê, ez qenc vê re bawer dikim. Xuya ye ew jinikekî pir bi heyecan e. Demên dawî ew qas ne kelecan bû. Ji ber ku li vira li Akademiya Deryayê min perwerde didît. Tu çiqas bi siûd î? Hı? Heke ku akademiyan canikên cihan jî qebûl bikira, min ê li vir perwerde bikira. Lê qebûl nake. Aha, min tarîfa dinyaya Marco nû xwend. Ha ew! Min wisa bihîstiye ku ew bi meselokan, bi çîrokên nepenê li ser welatên egzotîk, bê li ser okyanûsên dûr ve tijiye. Wextê min tewşomewşo re tune ye. Tewşomewşo? Qet, pirtûk ne wisa ye. Hı? Heke jî dêvla wê baweriya xwe bi peyvên kesên din bianiya, wê zehmet kiriba û xwendiba û wî bi rastî bi çavê xwe dîtiba. Tarîfa dinyayê pirtûkekî ewreng e. Ji min bawer bin. A, oh, ji we lêborînê dixwazim. Tirsa min ew e ku hebekî zêde axivîm. Ew pirtûk yek ji wan pirtûkan bû ku bavê min î rehmetî zêde jê hez dikir. Christopher, ez kêfxweş im ku tu li vir ayî. Min karek ji te re dît. Di Atlantîkê de seyahetek e û wê te gelekî ber bi bakur ve bibe. Ber bi bakur? Keştî dihere Îngiltereyê. Şû şûn de ew ê here heta Îzlandayê. Li gor wê rewşê sibê karê te yê ewil ez te li ofîsa xwe dixwazim. Evraqên ku divê bên îmzekirin, nexşeyên ku divên werin hesabkirin hene û ez bawer im ku tu yê bixwazî çavekî bavêjî keştiyê jî. Ma ez neheq im he? Me li hev kir wê çaxê ez bawer im. Sipas dikim. Em ê kengî rêkevin? Sibê ne du sibh bi şeveqê re. Hemberî keş û vekişê gihiştin bendora Brîstol tam di wextê xwe de. Dûmên mal, qet rêgeyê xira neke. Ez bawer nakim. Min di jiyana xwe de keş û vêkeşek wilo nedîtibû. Bi bandora ma ne wisa? Ya ku ez meraq dikim av bi ku ve diçe? Pir hêsan e. Ber bi okyanûsê ve vedikişe. Na, ew ne ewqas ji rêzê ye. Ez rê wê bidim ku ez qala çi dikim. Li gorî min gava li derya cihekê nîzm dibe, ew wateya ku derya li derekî din jî bilind dibe. Mesele, gava li cenûba derya nîzm dibe, em dikarin xwe bidin bendê ku li bakurê Efrîqayê jî bilind dibe. Li wira binêrin, em li Brîstelê ne. Li Antantikê li bendereke Îngilîzan derya nîzm dibû. Li gorî fikra min, li peravên rojavayê okyanosê divê derya bilind bûbe. Li wir çi ax heye ez meraq dikim û gelo çiqasî li dûr e? Em ê ti carî nikaribin vêya bielimin ezbenî. Çima tu wisa dibêjî Bolsi? Lewra li hêla okyanosê ya din pir bi xeter e. Xeter e? Tu ji ku dizanî? Min efsaneya Îskandînav bihîstiye. A, efsaneya Îskandînavan. Bi tenê ez erika sor ya ku ji Îzlanda ber bi jor ve dibe dizanim. Ev 500 sal berê bûye. Gronland cihekî ku navê xwe daye dîtiye. Ax, lê ezbenî efsaneyên ku berê erîka sor jî hene? Yên berî Grönland efsaneyên di derheqê keştiyên ku babirkên xwe li okyanûsê li sînorên herî rojava vekirine hene. Wan keştiyana ji Vîkîngan xebitandine. Oh, te got Wîkîngan? Lê gava Vîkîng gihaştine wê axa dûr, li wê axê li qewmekî kovî rast hatine û ew jî wira qewirandine ezbenî. Evane pirtûkê de dinivîsîne. Oh, na, ezbenî, hûn wan efsaneyan di pirtûka de nabînin. Van çîrokên deryaya Bakur ji hêla deryavanan ve her car ev çîrok tê gotin. Xwezî min derheqê wan de bêtir tişt bizanibûya. Tu kî? Tu çi dixwazî? Tu dikarî ji min re qala axa li hêla rojavayê Grönlandê bikî? Tu dibêjî hêla rojavayê Grönlandê? Ev efsaneyeke pir kevn e. Divê ez hebekî din jî bîra xwe tev bidim. Ax, erê. Aniha ev efsane hat bîra min. Her tişt bi sefereke ku li axa Îskoçan hatibû kirin dest pê kir. Wê çaxê Vikîng civakeke talanker bûn. Seranserê deryaya Bakur, Herêmê bi cihbûyî talan dikirin. Axa Îskoçan jî bi awayekî serketî talan kiribûn. Lê sê keştî di vegera malê de bagerek rabû û deh roj û deh şev pê de li ser wan kir. Hûminî û ew bi hêla rojava ve avêt. Û gava bager bi dawî bû û roj ji nû ve li ezmana xuya bû, yanê di roja yanzdemîn de. Di binê ezman de deryayek wek çarşefê rast hebû li pêşiyê wan û ji her sê keştiyan bi tenê yek jê bagerê xelas dibû. Lê Vikingên betilan dî ne di ferqa wê de bûn ku di bînê wê de xetereyên wekî din li benda wan in. Ev canawarekî deryayî ye. Heta ji destên wan hat Vikîngan xwe parastin. Aliyê de cinawir ji destê wan nekir, bero bi avêjanî bi dûr ket. Zilamên ku ji hal de ketine, di meraqa ka bê kê êrîşê wan kiriye de hiştin û ka ew ê bi şûn de vegere yan venegere. Baş e, bi şûn de vegeriya? Bi hêla rojava de çûn û piştî deh roj û deh şevan derket pêşberî wan. Li qeraxa Okyanûsya Rojava? Ev rast e. Heta bi serketin bi cihbûneke li wir ava bikin. Lê çend sal şûn de xelkê axa wê derê yê şervan ew bi şûn de vegerandin. Ji nav wan kesî nekirin ku bi şûn de vegerin wira? Qet. Xetereyên rêwîtiyek wisa pir bûn ji bo Vikingê herî wêrek jî. Ev çîrokek gelekî xweş e. Min pereyên te stend û şûşeya te vala kir. Ji bo ku tu ji vana bawer bikî tu sebeba te tune ye. Lê ev rastî ne. Bisekine neçe. Ez mecbûr im ku herim. Min gelek tişt jê te stendin. Tiştekî din jî heye ku divê tu pê zanibî. Viking jê re dibêjin Finlandiya. Babirka me qediya. Em mecbûr in ku dîsa wê bikişînin. Em mecbûr in ku vêya biceribînin. Pêdeviya me bi babirkê heye. Yan ez nikarim ji kevê îdare bikim. Divê em babirkê vekin yana tu şansê me tune ye. Sven, Herold, alîkarî min bikin. Terafan li salan bikin. Hişt pê bigirin. Em di nav bagerê re derbas bibin. Dest pê kir û dûmenê dixe bin bandorê. Erê, aha ev e, em rast diçin. We karekî baş derxist Mîrza Kolombos. Oh, ji bo ku me ev bager li dû xwe hişt ez pir memnûn im lê nikarim bibêjim ku ez ji vê rewşê ku em tê de ne hez dikim. Di nav yên ku min dîtine de mija herî pir e. Û di derheqê em li ku ne de fikreke me ya piçûkî jî tune ye. Ez zanim bê em li ku ne. Em di nav Okyanûsa Bakur de ne ku cinawirê erjengê deryayê lê dijî. Wisa nebêje, tu min ditirsînî. Min jî, ez jî dixwazim herim malê. Ez dengekî ku ji pêş de dibihîzim. Wek qirçîna textekî ye. Her çi be ne xema min e jî ez jê natirsim. Ev canavarek e. Canavar e? Ev ne canavarek e? Hûn bi xwe lê binêrin. Ew ji bilî qotê heywanekî ku bi serê beşekê ve bûye pê ve. Ev serî eyn wek wî seriyê ku min ew li Okyanûsê dîtibû avjeniyê dikir. Helbet, divê ev şikef ji Finlandê hatibe vira. Dibe ku ev zilam lîderek bû û wek pesindayînek dayê gelê wî kincên torenê lê kirine û ji bo avjeniyê û bera ava okyanûsê dane. Dibe ku hewaya bakurê ya cemidî meytê wî parastibe. Pir aramda xuya dike. Wek ku raketibe. Divê ez rûpişta wî ranekim. Na, êdî tu tişt nikare vî zilamê nerihet bike. Binêre Olaf. Tîr, dê ev şervanek be. Çi? Erê, Herold, Sven, werin ji şervanê sereke re hurmeta xwe nîşan bidin. Oo, ez nikarim nêzî vî tiştê jî bibim. Awa ye diçe, şervanê sereke di riya xwe ya dawî de ye. Ez ji te re bêjim Sven, gava min ev tiştî li nav mijê de dît, min gotibû herzal em qediyan. Ev qenc bû he? A ji te re tu jî hinekî wexe. Roj baş Bolson, hûn îro çawa ne? Baş im, spas dikim kaptan. Erê Kolombus, ji bo rêwîtiya vegera malê tu amade yî? Erê, di kêş û vekêşa li dû bê de, em dikarin ji Bristolê veqetin. Hey, me qala nepeniyên kir. Nameyeka nepen ji bo te hatiye. Ji min re? Bêhna xweş ê tê Kolombus, li kêfa xwe binêr. Ha? Ha? Felîpa! Krîstoferê delal, gava ez hîn bûm ku tu yê veqetî, ji bo ku ez ji te re bibêjim oxira te a xêrê be, ez çûm rixtima Lîzbonê. Lê ji bo ku bi te re bipeyivim, ez pir dereng mame. Dom Pedro êdî ne dergistiyê min e. Ez fikirîm ku bala te bikişîne. Di dema dawî de tenê tu di hişê min de yî. Heger ku ez di demekî kin de dîsa te bibînim ez ê pir dilşad bim. Evîna te Felîpa. We karekî baş kir, Dumenvan. Em bi hêla başûr ve diçin. Ser sere ez binî. Fermo. Hım? Oh, merhaba Christopher. Rojbaş Peder Martins. Rêwîtiya te ya Atlantîka Bakur bi serketin derbas bû? Erê. Em heta Îzlandayê çûn. Heger mirov vekirî bibêje, ez jî tiştên ku ew ê akademiyê rê min bide, bêhtir tişt elmî. Ew nemaze ye. Bi bihîstina vana kêfxweş bûm. Baş e. Tu bawer dikî ku tu mêrekî li gorê wê bî? Di bersîva xwe de ne ew xwest lezgîn be Christopher. Qala romantîzmê û xwestekên dilkirîn baş e. Lê evîna rastîn xwefedakirin e. Tu dikarî viya bidî Filîpeyê, Christopher? Erê peder, ez ê bidim. Tu zilamekî baş î Christopher. Ez ji te bawer dikim. Ha. Ha? Lê ez viya fêhm nakim peder. Ji niha de spasdariya min neke. Hîna li pêşiya we komek tiştên ku hûn ji heqê wê bên hene. Xwedê we her duyan jî bisitirîne. Ev salên dirêj in ku Portekîz bi Îspanya re di rewşa şer de ye. Lê edî qraliyata me jî şer bêzar ket. Wextê aşîtiyê hatiye. Bavo, em mecbûr in aştiyê bikin ku ev were wateya bezirganiya me li Derya Spî kêm bibe jî. Bila wisa be. Lê rêgehên me yê ku ev demek dirêj e em bi kar tînin, ne bi tenê ji hêla Îspanyolan êdî ji hêla dijminên me yê kevn, Maxribiyan jî di bin tehdîdê ye. Heger Maxribî li hember me biryara tevgerekî bistînin, dikarin rêya bejahiyê ku Deryaya Spî bi rojhilat ve girêdide jî bibirin. Lê hewldana ji bo ku em vê rêyê bibînin dibe ku li ser me pir biwhayî bibe mal. Erê wisa ye, lê maliyeta vê ya ew ê ji maliyeta berberiyê me ya ku me Îspanya re didomînin kêmtir be û eger em rêyekê bibînin ew ê berjewendiyên wê gewre bin. Xweşbûna bajarên rojhilata dûr ku wek xewnan e, gundên van yê ku pagodayên çêbûne di xweşikbûnekî nayê xeyala de. Çipangu, Ho, ev der welatek xeyalî ye ku di pirtûka Marco Poloyê beradayî de hatiye gotin. Rast e, lê tarîfa dinyayê de qala Çipango dike. Hûn bawer bikin ku ew ne pirtûkek beradayî ye. Ew ne nivîsar e ku tijî zanînên bi nêrx e. Li gorî we pirtûkê, perava deryaya Asyayê pir mezin e. Ev tê wateya ku êdî ew ê hewcedarî bi rêya bêcahê nemîne. Ev rast e. Keştiyên me dikarin rasterast herin wira. Vêya jî heger ku di deryayên navbera Asya û Ewropa de yên ku berê nehatibe kevşkirin re derbas bibin. Ez hevesa we teqdîr dikim Sînyor Kolombus. Li tirsa min fîkrên we ne rast bin. Ji bo gihîştina Asyayê gera li dora Efrîqa ew ê gelek dijwar be. Heta ev ne mimkûn e. Efrîqa cihekî ku têra xwe mezin e. Lê Begno, ez difikirim ku ez di okyanosê bi hêla rojavayê ve herim ez ê bigihîjim Asyayê. Çi? Bibûrin, lê hûn ê çawa tewiriya ku em di okyanûsê de bi hêla rojavayê de herin em ê bigihîjin şerqê ispat bikin? Ew kiya rast, ez pir li ser vê nefikirîme. Lê wek deryavanekê Cenovayê ez amade me ku wê revîtiyê bikim. Tu pir zêde dipeyivî. Hûn ji Cenovayê ne? Ka li vê şansê binêrin. Hinek têkiliyên min ji vî bajarê re hene. Ez dixwazim bi wan têkiliyên xwe re têkevim îrtibatê û ji bo keşifekê ku ew ê li rojava bê kirin pereyan bidim hev. Helbet ev ê jî di bin fermandariya we de be. Li ev tiştekî nuwaze be. Na, bisekine. Heta çav dibîne ezman vekiriye ezbenî. Spas dikim çavdêr. Bowson, di van avan de ba çawa ye? Di van avên dûrê bêjahiyê de ba xweş û di cihê xwe de ezbenî. Bayê okyanûsê çar demsal pê de bi hêla rojava ve tê. Spas dikim Bowson. Him, çar demsal pê de. Bayekî ku bi tenê bi hêla rojava ve were, wê derbasbûna okyanûsê hêsantir bike. Pirsa esîl jî heta ku keştiyek bigihîje bajahiyekî divê çiqasî bi hêla rojava ve here? Vêya jî bîr bikin, wek ku em her tim dikin, em bi vî havî bezerganiya xwe domînin ev ê bêxêrtir be. Ez xemgîn im Kaptan Kolombos, lê em ê ramedanê nexin wê peyandina wê. Ev biryara we dawî ye. Hûn fersendek mezin jî dest birevînin û ez bawer im ku hûn ê rojekê ji vêya poşman bibin. Em vedigerin malê Begno, Portekîzê. Te xwest ku min bibînî Christopher? Erê Barthelemy wisa ye. Li gorî kîbrayê te me, ez fikirim ku tu êdî dikarî qencekî bi min bikî. Baş e. Ev qencî gelo ne tiştekî mîna eyarkirina hevdîtineke bi şahre be, ji bo ku kifşa te ya okyanûsê jê re bê gotin? Erê Barthelemy? Him, baş e. Ma çima şah bi teoriyên te re eleqedar bibe? Lewra dibe ku fêdeya wê li hemû Portekîzê were. Ev nexşeyeke dinyaya ku tê zanîn e. Te ev nexşe ji ku dît? Min vêya bi xwe çêkir. Tu vêya ji dil dibêjî. Dewam bike. Bi salan e keştiyên Portekîzê ji bo xwe bigihînin rojhilatê hewl didin ku li dora Afrîkayê bigerin. Erê ev rast e. Çi bûye yanî? Li vir binêr. Ev der Afrîka ye. Têra xwe dijwar e. Em nizanin lê çiqasî bi hêla başûr ve diçe. Him. Lê ji bo ku keştî xwe bigihînin rojhilat, tu rêyekî din tune ye ku rasterast bi kar bînin, ne wisa? Dikarin bi hêla rojava de babirkên xwe vekin û dikarin di vê rêyê re herin û bigihîjin Hindistanê. Hi? Ne mimkin e. Çûna bi wê hêlê de, ew ê wan rasterast bibe wê serê dinyê. Ev dîn bûne. Ji ber ku dinya girover e. Hi? Tu babirkan bi hêla rojava vekî, tu dikarî xwe bigihînî rojhilat. Babirkan bi hêla rojava vekirin û gihaştina rojhilat? Ev şaş e. Tiştên ku ez dixwazim bibêjim ev e. Ha? Ji ber ku dinya girover e. Bi derbaskirina okyanosê re gihîştina Hindistanê ew ê pir hêsanî be. Ha! Ev tiştên ku tu dibêjî ez qet bi wî havî nefikirîbûm. Tu rast î? Herhal. Aniha tu yê ji min re hevdîtinekî bi qirar li eyar bikî? Ez dizanim ku tu li Porto Santoyê bijî. Wextê xwe yê li wira ji bo teoriya xwe ya li ser rêya Hindistanê ya Rojavaya ewrengtir bikî bixebitîne. Çimkî ew ê tê demekê kinda bang li te bikin ku tu vê teoriya xwe ji qiralê Portekîzê yê Nuh re pêşkeş bikî. Amadekariya babirkvekirinê bikin Begno. Êdî ez amade me. Felîpa, lêkolînên min taliyê de dawî bûn. Xebateke pir ya sê salan û hemû di li vira de nivîsandiye. Ez bi te şahnaz im Christopher. Baş e, tu çawa yî zilamê biçûk? Tu ji bavê xwe serbilind î? Sê salên dirêj Diego lê dî her tiştê xebatê min temam bû. Berî ku tu derkevî pêş berî qral te karê xwe qedand. Ev pir baş bû. Kaptan Kristof Kolomb ji bona derkeve huzura qral hatiye. Ji ber ku te wext ji min re veqetand, ez şanaz bûm. Navê min Christopher Columbus e. Him, ji min re hat gotin ku tu dixwazî teoriyekî xwe pêşwazî min bikî. Erê majeste, lê ev tiştekî teoriyê wêdetir e. Ev ji bo di nav Portekîz û Hindistanê de pîlaneke rêyeke nû ya bazirganî ye. Te hadê Columbus, tu çê dixapinî? Rêgeha ku rasterast diçe Asyayê, bi tenê di dora Afrîqayê re. Tu jî bi vî ya dizanî. Tu şaş î. Ji bo gihîştina Hindistanê rêyek çêtir heye. Di okyanosê de ber bi hêla rojava de çûyîne. Ber bi hêla rojava ve? Ev rast e. Destûrê bidin ku ez ji we re bibêjim. Ev ê gelekî bi şahî be. Rêyekî rasterast ku rojavayê diçe Hindistanê. Çiqas fikreke tewş e. Rêwîtiyek bi muretebat e ku karê xwe baş bizanibe û bi keştiyên saxlem û bi tecîzat bê kirin. Ez gihîştim encameke wisa. Seyaheteke ku ji Ewropa herin Asyayê dikarin di wextekî mîna 14 rojan de pêk bînin. Hûn bi awayekî pir ji xwe bawer dipeyvin kaptan. Heger hûn ji min bipirsin zêde bawer. Okyanûsê berbestek mezin û xwezayî pêkanî ye. Xwedê naxwaze ku benî Adem wê berbestê xera bike. Hewldana derbaskirina okyanûsê wê ti carî bi ser nekeve. Wê xezeba Xwedê wan têk bibe. Majeste, heger hûn vê projeyê taswîb bikin, ez soz didim we, ez ê îspat bikim ku ew mirovên şikdar şaş in. Hûn ê kargeriya vê kifşê bikin? Erê, ez Xwedê hemû wezîfe me. Ez dizanim ku ez ciwan xuya dikim. Lê derheqê dervaniya Okyanûsê de ez xwedî zanînên xort im. Pêdiviya we bi çend heb keştiyan heye? Di kom keştiya qraliyetê de du hebê herî baş majeste. Çi? Ev çi bêhawetî ye? Ev zilamê ji dil e. Û yekî din jî ji bo her keştiyê ez 25 heb deryavanê herî jêhatî dixwazim. Bi vê erê jî ji bona not rojê erzaq û ji bo berdêlkirinê hinek zêr. Min tişteke wisa nebihîstiye. Wê qral herhal viyan red bike. Ev xwestekên vî ne xweş in. Ev jî bilî çavbirçîtiyeke ne tiştekî din e. Ev şansek e ku divê mirov binirxîne. Ez dixwazim ku komîteyek ji alîman pêk tê li vê planê hûr binêrim. Heger biryarê bidin ez ê jî wê çaxê bipejirînim. Ser seran majestê. Helbet ew dikarin bê kirin ez benî. Lê serweta gelê me kêm e. Em nikarin pereya ji tiştekî wisa re veqetînin. Bes e. Te dîtina xwe got. Lê tirsa min ew e ku te ez qanî nekirim. Ez dixwazim ku komîte her kî te kîta vê planê lê bikolin û bi lezgînî. Teklîfa te hat redkirin. Hat redkirin? Baş e, sebeba wê çi ye? Plana te hat redkirin. Ev biryara we ya dawî ye. Destûrê bide min ku ez şah bibînim. Ez dizanim ku ez ê wê qaneh bikim. Bisekinin, ji kerema xwe re bisekinin. Diego, em hebekê din jî bi keşiyên Fransîskên re bijîn, tu ji viya re dibêjî Ez çi? pir dilşad im bavo, lê hêla din jî hevalê min Lakî ji cem min e. Lakî? Erê bavo, li vira hevalê min ê herî baş Lakî ye. Bisê ez ji bo te bang li wê bikim. Lakî! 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 Viya bibire. De hadi Lakî, viya neke. Xwedî ka wê tê. Lawê min. Ma qey pirsgirêkek heye? Erê, ji bo ku alîkariyan bikin, min xwest ez herim ser lêdana mala xwe, ez li şûnde wegerandin. Şûnde wegerandin? Ê baş e, tu yê herê ku derê? Di jiyana min de xwesteka min ya herî mezin, gava keştiyek bi hêla rojavê de têkeve rê, ew ê okyanûsê derbas ke û bigije Hîndistanê. Hîndistanê? Rast e. Ne teva ye ku planê min tev bigere ez bawer im ku ew ê şanek mezin li hêviya wan be. Te got Hîndistanê? Wê çaxê ev jî hal bû. Tu û Diego hûn ê li vir re bimînin û gava peder Marçena ji rêwîtiya xwe vegerê tu yê fikrên xwe ji wî re bibêjî. Peder Marçena ji eyaleta Sevîlayê serê hemû tarîqetên Fransîskena ye. Weke din jî alimekî pir zane ye. Ez bawer im ku bihîstina pîlana we ew ê pir bela wî bikişînê. Çendekî berê min ev pêşniyarê qiralê Portekîzê kir, lê bi şûnda vegerandin. Dîsa jî gava ku ez fînansmanekî baş bibînim, ji bo ispat bikim ez mafdar im, ez ê kargeriya wê kevşê bikim. Min kêriyek delîl dîtine peder. Şerq ji bo Ewropayê di mesafeyek ku mirov dikare bi keştiyê here wira. Ez heq didim te, lê aniha Îspanya Magrîbî di şerekî ku maliyeta vê pir giran dane. Ji hêla din seferberiyeke din ya xerab jî dike ku dest pê ke. Engîzîsyona ku di bi navê holê de di ruhên bi guneh îşkence û dike dikuje. Heta ku projeyên bi vî havî xezîneyê bimeşin hebin, vê Şah Ferdinand û Şahban Îsabella ji bo planê te fînanse bikin ev ê zehmetiyê bikişînin. Hûn çi dibêjin Peder Ferez? Christopher, çima hûn destûrê nadin ku em fînansmana vê seyahatê bibînin? Spas dikim Peder Marçena. Ji bo ku ez du kokî şexs nas dikim, ez dikarim nameyekî pêşkeşiyê binivîsînim. Bi alikariya we di dawiyê de ez karibim xeyalên xwe li rastiyê bigerînim. Erê ez dibêjim ew ê wisa be. Spas dikim Peder Perez û Pedro û helbet Peder Marçena. Dostê min yê delal Kolombos, ev nameyekî pêşkeşiyê ye. Ji bo ku te ji tengasiyên xelas bikî wê bibe alîkar. Woo! Diego! Oğur be bavo. Ha? Aha! Bisekinin ji bo ku hûn rabin ez bibim alîkar. Li cihê xwe bimîne. Min ji te re got bisekine. Min got were bira. Mesele çi ye? Tu têkilî vî karî nebe, ev jinik tawanbarek e. Çi? Ev rast e? Na, ew derew e. Ez bêguneh im. Lê ji wan re dibêje ez bêguneh me. Biborînin sinyor, lê tu çareyê min tune bû. Were bira. Min got bisekine. Ez te hişyar dikim. Diviya bû tu têkilî vî karî nebûya. Çi diqewime? Heke jinik bireve tu yê hesaba vê bidî. Lê min tişte nekir. Ez ji we re dibêjim min berdin. Niha bêyî ku tu pirsgirêkan derbixî tu yê bi me re werî yan em ê karê te li vir re biqedînin. Kolombos! Kristof Kolombos! Ji Manastira Fransîskan ya li Laredabiyê nameyekî pêşkaşiya ku Peder Perez dabû min heye. De baş e Sinyor Kolombos, lê heke ku navê we ev be, pêşniyaziyeke min ji we re heye, dernekevin rêya Engîzîsyonê. Yên dilê Xirîstiyanê ceza bikin. Ji bo ku ez navê Medîna Çeliyê pîs nekim, wê çaxê divê ez di vêya de bi ser kevim. Ez dikarim ew qasî bêjim ku ev planekî pir niwaze ye û ji bo vêya jî destûr stendin ew ê hêsan be. Bi rastî jî hûn wisa difikirin? Erê, wisa ye. Li dijberî dûkê Medîna Sidonayê yê, ez li gorî peymana Arsîpolêsê tevdigerim. Keştiyê min êdî bi Efrîqayê rê bazirganiyê nakin. Ji ber vê ez destekê didim projeya te. Hewcedariya min rêyeke ji bo bazirganiyê heye. Û ez jî dikarim wê rêgehê bibînim. Belê birêz Kolombus. Ez bawer im ku ew ê tevahiya Ewropa ji vê rêya ku ew ê here Hindistanê rasterast û bi ewleyî fêdê bistîne. Ji bazirganiya ku ew ê li Asyayê zêde welatên hemû jî fêdê bibînin. Li hember serweta ku wê di vê ragehê de dest bikeve, ev ê bibe ramadenek piçûk. Birêz Kolombus, ji bo destûra ku hûn plana xwe di dewrê xin, bistînîn, çi ji destê min bê ez ê bikim. Oh, sipas dikim Ekselans. Li tiştê ku Dukê Medînê Sidonyayê bi ser neket, hûn ê çawa bi ser kevin? Ew bi qasî mirov jê re hurmetê neke pozbilind e, ji ber vê qral û qralçê pêşniyaza wî qebûl nekirine. Ez ê nekevim heman xeletiyê. Ez ê bi hurmet tev bigerim. Hûn dikarin baweriya xwe bi min bînin, birêz Kolombus. Ez ê îro qralçê Îzabel re nameyeke bişînim. Baweriya wê bi biryarê min tê. Ez binivîsînim. Ji bo her tiştî spas dikim. Ez spas dikim, spasdar bî. Qral û qralîçeya min, hebûna min ya li vir ji bo ku ez gerekî kifşê bikim ez destûra we dixwazim. Ez dizanim ku Majeste bi şerê li dijî Mexrûbên pir mijûl e. Gava hûn vegerin Kordobayê, hûn ê destûrê bidin min ku ez plana xwe bi awayekî vekirî pêşkeşî we bikim. Şerê li dijî Mexrîban berdewam e û wek ku ew ê davê lê neyê xuya dikir. Heta niha yanê heta 1990 Mexrîbên davî ye ku li Granadayê li ser lingan mane. Min hevî dikir ku ew ê radestî artêşa Îspanyola bibin lê Mexrîbê şervanên bi rik bûn. Serokê wan Bo Abdil berî bi demekin wek ku wê dev ji şer berde dixuya lê aniha wêrekiyek nû hatê û dibêje ku heta dawiyek dijwar ez û leşkerên xwe em ê şer bikin. Heta ku Granada di destê wan de be, ew ê nikaribin ji plana min di okyanûsê de ber bi rojavayê ve çûyîn û hatinê re wextek hindik veqetînin û ne jî perê wan heye ku bidin min. Diego, gava tu dik bibînî, tu dikarî jê re bibêjî ku dibe ku ez nexşevanekî zîrek bim, lê bi tenê ez bi bendamayînê ku ez rojekî derkevim rêya Hîndistanê dijîm. Christopher telina pejirandina qraliyetê nestandiye. Duduyê rebendana 1492 Beatrîs îro şahê Mexrîbê yê Şah Bo Abdil Elhemrayê mifteka qesra xwe radest kir û wekî fermî teslîm bû. Bi vî havî ket bi desthilatdariya Qral Ferdînand û Qralîça Îzabelleyê. Ez fêm dikim. Baş e ku em destûrê bidin. Ji bo ku xizmetên xwe têxin bin ewlehiyê wê çi xwestekên wê yê şexsî ji me hebe? Ekselans, ez gelek vî pirsî fikirîm. Ji îro şûnda ez dixwazim bi navê Don Christopher Columbus wek amîralê okyanûsê bêm bîbîranîn û ev nav derbazê warîsê min bibe. Çi? Wekî din jî di seferên xwe di hemû ax û giravên ku hîna ling pê neketine cihê ku ez ê kifş bikim. Dixwazim wek weliyê giştî werim serê hemûyan û wek dawî ji ez dixwazim li wan ax û giravan ji hemû barên ku tên qezenc kirin û ji servetê parê bistînim. Hûn ya rastî bixwazin di her seferê de piştê ku maliyeta wê ji bikeve yê ku ji ber bimîne her çi be ez dehan yeka dixwazim. Senyor Columbus, bi we jî hûn gelekî daxwazger tevnagerin. Ekselans, heger bi serveta ku ez ê ji Hîndîstanê bînim û bi zêrên pir ku dibêjin li Çapangoyê hene bên qiyaskirin. Christopher Columbus. Malbata Kraliyeta Îspanyayê daxwaza we ya ku em destekê bidin sefera we ya ber bi Rojavayê de red kir. Hûn dikarin ji hizûra me vekişin? Helbet nabe. Yan na ew ê ber derî bi xeyalperestên ku ji bo li dinyayê bigerin û ji bo vê ya gelek tiştan bixwazin tije bibe. Erê, lê niha derev ra, çasê heştemî jî qralekî maceraperest e. Lê Sant Angel ji xwe gava em seferên wî yên ku hewcedariya wan bi pereyan heye bigirin ber çav û li gorî rapora we şer xezîneya me helandiye. Sant Angel, Ez dixwazim ku vê seferê çêbibe. Him jî ez ewqas dixwazim ku ez ê mucevherên xwe hemûyan bifiroşim. Senyor Columbus, bisekinin! Ya! Ya! Çima divê ez vegerim? Ma têra min êş bi min neden kişandin. Rabe ji ser rêya min! Ez benî ji kerema xwe re guhdar bikin, Qiralîçe Îzabella ji bo sefera we fînanse bike riyeke dîtinê pereyên ku hewce dike heye, ew dîtin. Çi? Tu derewan dikî? Ez bi her tiştên pîroz sond dixwim. Qiral û qiralîçe li ser navê Fransa ji bo ku hûn rêyeke di navbera Rojava û Rojhilat de bibînin dixwaze rîskeke bistînin. Senyor Kolombos, avayê keştiyên ku hûn dixwazin. Spas dikim Majeste. Erê Senyor Kolombos, ji bo vê kêliyê ev demekî dirêj e ku hûn sekinî bûn. Hêvîdar im ku hûn dilşad bûne. O, helbet! Di heyata xwe de tim min xwe dabû benda wê rojê Majeste. Gava ku tu babirkan vebikî ew ê duayên me bi te re bin. Tu gelek şan û şerefê bînî Îspanyayê. Gava ku ez vegerim ew ê servetên Hîndîstanê jî li cem min bin. Ew ê xezîneyê Îspanyayê tijî bibe û wê peyvîra pîroz dest pê bike. Li ser navê Xwedê fetihkirina Qudsê ya ji nû ve. Pir baş e. Fermana Majesteyan Qral û Qralîçeya Îspanyayê ye. Danezenî ji bo gelê Palos e, ji ber ku bajarê Palos e ji ber fermana qraliyetê rabûye. Ew ê wek ceza û ji Kaptan Krîstof Kolomb re ji heb keştî muretebatan wê tedarik bikin û bi vana re ji bo revîtiyek dirêj erzakan ku hevce dikin jî û divê vana di nav deh rojan de ben amade kirin. Ma çi difikire? Difikire ku deryavanê Palosê her yek û xêvikek e. Dixwaze di roja va re here û bigihîje Hindistanê. Her kes dizane ku tu viya bikî tu yê di qeraxa dinya re rasterast bikevî dojehê. Pîr neke, ketina wê xwe jî 150 kîlometreyî de jo. Hawa li wira ye, hadê em jî herin. Te agahiya dawî bihîst, mehkûmên ku qebûl bikin bi Kolombus re derkevin rê, wê tev de ji girtîgehan bên berdan. Ya ku dibêjin binê beroşê dalêsin ev e ha, qey ti hêviya vî zilamî di derheqê deryavanan de tune ye. Êvar baş Senyor Penzon. Êvar baş. Hûn dikarin texmîn bikin ku ez çima li vê derê me. Pêdiviya me bi zilamekî heye ku bi Kolombos re Hindistanê babirkê weke. Min û birayê xwe biryar da ku em bi wê re herin. Tiştekî ku mirov jê bitirse tune ye. Martin Alonso û birayên wî ispat kirine ku ev pir bi qîmet in. Ji bo hersê keştiyan jî ji niha de muretebatên navên xwe dabûn nivîsandin. Ji bo Santa Mariayê 40 kes, ji bo Pinta 26 kes û 24 heb jî ji bo Nînayê bû. Amadekariyan me hema bibêje qediya bûn. Li ser navê Qral û Qralîçeya Îspanyayê ez Martin Alonso Pinzo dikim kaptanê Pintayê û Vincente Yaloz Pinzo jî di rêwîtiya ku em ê di hêla Rojavayê re herin Hîndîstanê dikim kaptanê Nînayê. Ez ê jî Santa Mariayê îdare bikim û ji bo şana Îspanyayê û şana Xwedê em ê babirkên xwe vekin. Diego, Wexta ku em nû hatibûn vira tê bîra te. Ma ez ê çawa jî bîr bikim? Min nizanibû ku ez ê ewqasî birçî bibim. Êdî ev hemû hatin guhertin. Heft salên dirêj ajot, lê di dawiyê de xeyala min li rastiyê geriyan. Ji jiyana min îbretê bigre Diego. Bila cesaretê te hebe ku tu xeyal bikî. Û tu dinyayê biguherî, ez ê bîriya te bikim. Ez jî bîriya te kim. Xelatan sist bikin. Tamam e. Lengeran hildin. Lengeran hildin begno em derdikevin rê. Em diçin zarikno lengeran hildin. Ev çi bû? Hey! Ha! Ax, vana agirê dojê hene. Ev îşaretek e. Şeytan aleta xwe li seferê aniye. Netirsin Begno, ev etûna li Tenerîfê ye û ez nabêjim ku ev îşaretekî xerab e. Li dijî wê bi min ev îşaretekî baş e. Çiya ji me re dibêje ku hûn bi xêr hatin giravên Kanaryayê. Di her xwarinê de heman tişt goştê selamura û biskivîtên kevn. Ez ji we re dibêjim ez êdî ji vana aciz bûm. Pir bi tam xuya dikin. Hadê werin em vana bigirin zarokno. Eger li vir çivîk hebin, divê bêjayî jî ne pir dûr be. Binêrin zarokno, delfîn! Ev çi ye? Ma tu bejayiyê dibînî? Hîmjeyeke mezin e. Min ê ji dewla û delfînekê mezin giravek biçûk tercîh bikira. Tişta ku min di jiyana xwe de tim xeyal dikir rast bû. Hindik ma ku em bigihîjin Hîndistanê. Heştê Kevçerê 1492 di ser veqetina me ya ji girava Gomarayê ku me cara dawî li vir sekinîbû. 20 roj derbas bû û hîna ji di xuyanga de bejayiyê ti tişt tune ye. Nexşeya me di derheqê wê beşa okyanûsê de bi qasî hewayê vala ye. Kaptan, ev du nobet e ku hûn li guwerteyê ne. Çima hûn narin hebekî bêhna xwe nadin, bila hinekî din ji dewla we rê çavderiyê bikin. Yan na hûn ê nexweş bikevin ezbenî. Ez xema te fehm dikim Sanchez. Erê ez hatim dawiya qeweta xwe êdî. Eger li van derina cihekî bêjayê hebe, ev teqez derkeve pêşiya me. Mecbûr e ku derkeve. Ez jî dixwazim ku yê ewil bibîne ez bim. Ev xeyal agir e ku ev demekî dirêj di hundirê me de dişewitî. Tu jî Sanchez, were binêre! Ew ji te re wek çi tê? Mij e yan dûman e? Wek dûmanê xuya dike, lê ew ji ku tê? Li gorî ku xuya dike ev dûman ji agirekî bilind dibe. Bi rastî jî dişibe agirekî. Dibe ku jî tiştekî mîna agirê îşaret hebe. Kaptan, gelo ev keştiyek din e? Derkeve jor, bêtir bi baldarî lê binêr. Dûman wenda bû, ez vêya fehm nakim. Dibe ku betlandinê kir ku ez xeyalan bibînim? Li min jî dît qeptan. Ji hêla direvşê û di derece vê de gava hîv ji nav evran derkeve hûn jî dikarin vê bibînin. Spas dikim Xwedayê min. Tu mafdar bûyî qeptan, li cihê ku me agir lê dîtibûyê. Çiqasî jî li hev hat. Dîtina ewil ku we dît qaptan agirek çawa bû? Ev qenciya Xwedê bû, hemû miratebat. Em ê li vir lengerî biavêjin. Çawa ku roj derkeve em ê derkevin bêjahiyê. Ev qas xweşik e ku ez çavên xwe bawer nakim. Bihûşt. Şikir bi ji te re Xwedê min. Wa yek tê vira, binêrin. Oh. Sekan be, çeka wî tune ye. Bi tena serê xwe dikare çi bike? Torres, were vira û hev bide ku ji bo tu pê re bipeyivî, Îbranîteyê biceribîne. Enexnu bomî Îspanya. Em di nav aştiyê de hatine. Em ê zerarê nedin te. Enexnu bobî şelom. Ez ez. Ha? Ez ez. Û hûn. Ez û hûn. Hûn ez ev bi xêr hatin. Ha? Tiştên ku tên gotin fehm nake, bi tenê teqlîd dike. Pelenînek e, ji ber ku hewcedariya min bi viya heye. Di deriyê de hewa cemidî ye. He, baldar be! Ma ji hesta qiralîçe ew dabû min. Ha, qiralîçe? Yek ji we werin. Hela li destê wî zilamê binêrin. Bilezînin! Destê xwe sewt. Îhtîmal heye ku berê qet şûr nedîbin gelo. Em di xewa xwe de jî dikarin ji heqê wî zilamê werin, bizanibe. Em nehatine vira ku zordariya tu kesî feht bikin. Ji dewla wê ya divê bi hezkirinê, ji nêzaniya xelas bibin bi hezkirina Xwedêyê me. Ev girava San Salvador e. Xwedêyê xweşikbûnekî ev reng e. Dar bi qasî gihayên Kastîlyayê kesk in. Niştecîh bi qasî zarokên kubar in û hem jî hevaltiyek bi baweriyê vê girêdayî van re datînin. Lê dîsa jî em nizanin vira çapan bûye yan na. Di derheqê vê ya de ti delîl dest me de tune ye. Dîtina wê girava ewil çi qeswetek dirêj standibû. Li vir binêr, her der heta ku çav dibîne giravan tije ye. Kî çi zane bê çend heb in? Heke ku em bikaribin hevdu fêm bikin, tu dikarî vê ji me re bêjî. Ez dibêm dibê ku ew jî bi vê nizanin. Belkî jî. Ez ê giravek din wek Santa Maria de la Concepción bi nav bikim û bi hêla rojava de ber bi giravekî mezintir ve ketim rê. Min navê vêya ji bi fermana şah kir girava Fernandina. Torres, Waya nişte ji zanîn ku li van nêzîkana cihekî ku bêhtir zer û ax heye. Em çima watan dikin? Ma divê ev okyanûsê derbas bikin? Ez bawer dikim ku ev girav ew der e wisa qal dikirin ku vir sînorê Guagana ye. Niştecihê min dibêjin ku ev der Çîbao e. Çîbao, he? Çîbao, eynî wek çîbang û tê goyê mirov. Qepten, em gavek berî gavekê babirgên xwe ji Çîbayê re vebikin. Em ê gera li zeran û dewlemend vegerin malê. Heger ku em vana red bikin, ez bawer nakim ku em karibin wan zeft bikin. De baş e, em ê seriyek bidin vê guanahiyê û ev çîrokên zêran rast in yan ne rast in em ê bi çavê xwe bibînin. Çi diqewime li vir? Kaptan, alîkariya min bikin. Yekayê dûmanê asê bûye. Oh na! Her kes here cihê xwe. Em li resîfekî qelîbin, bilezînin! Hanger bavêjin, babirkan daxin, hadê bilezînin! Babirka serê me bi hêlekî wê dekişîne. Keştiyê biterikînin, tevînê têkevin filîkayan, bilezînin! Amiral, Torres bi şûnda vegeriya û hinek bi wî re nezbenî. Bi rastî? Niştecihan ev her sê holik ji me re veqetandine. Ew ê bikin ku em hemû li vir bisitirin ezbenî. Li van avînê şewqeyek tije zêr. Bifikire ku min ev bi kulmek morîk stendiye mirov dikare bêje ku ev danistinek bir kar e. Morîk, lê Kolombos ji bo ku em nişteciyên zêran nestînin rêzikên pir tund danîbû. Tevîlê ji wana xelas bibe divê viya nebêze. Temam, ez jî bi wan nayêm girtin wê çaxê. Tu jî nedîtî were, ez ê jî nedîtî werim. Em xuya ye wek ku li vira bi tona zêrê wan hene, tu kes ferq nake jî. Lê Amîral, heger di pirsa min de ti zirar tune be, çima hûn dixwazin vegerin Îspanyayê? Êdî em dizanin ku li vira zêr hene. Heger em nizanibin çiqas hene jî, lê em deryavan in, ne madenvan in. Lê ya girîngtir hevcedariyê me bi keştiyan heye. Zêrê ku me dîtine, bi tenê em dikarin bi nînayê bibin. Lê ma em hemû dikarin bi vê vegerin. Gava çêkirina kelehê biqede, bi tenê karekî giring dimîne. Em Pîntayê û Martîn Pînzoyê bibînin û em bi hev re ber bi Îspanyayê de rêkevin. Çarê Rebendanê di 1493 de em ji girava Îspanya li vexetiyan. Bila her kes ji bo bagerê amade bin. Ew qerepera dûr va tê çi ye gelo? Ah, hela li viya binêre. Majesteya min qedirbilind, ez îro ji bo ku di derheqa sefera xwe ya Hîndistanê ya serketî de agahiyan bidim ez derketime pêşberî we. Amîral, ji kerema xwe re hûn dikarin bi me re rûnin? Serketina sefera we em gelek memnûn hiştine. Ji bo ku hûn okyanûsê derbas bikin û ji bo hûn destûrnameyê bistînin we gelek salan têkoşîn da. Ev rastî jî dike ku serkeftina we ya mezin bêtir rewnaqdar bibe. Ji bo van gotinên we yê kubar ez gelek spas dikim Majeste. Amiral. Fermo? Riya ku zû diçe Asyayê kîjan e? Ah ew k. Hadê Amiral jê re bibêjin. De baş e. Çûyîna Asyayê ya herî zû çûyîna ji Rojava ye. Eynî wek tava li ezman e. Tu dikarî vêya bi bîr bînî? Ku carek din hûn herin wira ez jî dixwazim warim. Amiral naskirina we rûmetek mezin e. Rûmet? Hetê lê kê de ranaskirina deryevanekê ji rêzê rûmet e? Ji bo ku tu li vir î tu pir bi şans î Kolombos. Ez bi naskirina kê re şanaz dibim gelo? Heger ti pirsa min de ti zirar tune be. Ez Don Emilio Figueiras û ez dibêjim sefera te ya Hîndistanê qet jî ne tiştekî mezin e. Lê ev pir. Hı? Hı, tiştên ku we kir her kesî dikaribû bikira. Em hemû dizanin ku dinya gurover e û hûn bi hêla rojava ve herin hûn ê bigihîjin Asyayê. Ez ne deryavan im lê ez jî vê dizanim. Min jî wisa. Koçikê min jî wisa. Don Emilio, ji bo wî cerbandinek min piçûk heye. Cerbandin? Erê tiştekî gelekî jî hêsan e. Ez dixwazim ku hûn hêkekî kelandê bigirin û bikin ku ev tîk bisekine. Hı, rast sekinandin, helbet xêvikek jî dikare vê bike. De de bike. Ew ne mimkün e, ew hîleyeke amîral e. Aw! Ji min re bibêjin hûn nikarin vêya bikin? Helbet em nikarin bikin. Ev ne mimkün e. Ez bawer im ku hûn jî nikarin vê bikin. Erê, ez jî dikarim vêya bikim. Aniha baş binêrin, hûn dibînin hêk tîk disekine. Ev qet ne adil e. Heke hûn bi kevçiyê hêkê bişkînin zarok jî dikare vîya bike we fêm kir. Teqez, ji hev derxistina pirsgirêkek e. Gava ku yek bersiva wê bide, her timî pir hêsan xuya dike. Heman tişt ji bo vê hêkê jî derbas dibe ji bo Hindistanê jî wisa ye. Eger di jiyana min de derseke ku bê standin hebe, ruhê mirovan yê afirînêr Xwedê jê derkev be. Li xwestekên herî bilind derdikeve derve. Gava ku ruh bi tengasî û bêçaretiyan rû bi rû ma jî ne dikare biryaran bistîne, ne ji bo ku li di xeyalên xwe here. Zexmiya ku divê rê bide.